Ebdulkerîm Sarûxan endamê Meclisa Giştî ê Partiya Yekîtiya Demokrat, PYD. Ji xwe ma tê zanîn ku di nihê cotmehê de êrîşekî li ser Bakurê Sûrî çêbû bi taybet herêma Serêkaniyê û Girê Spî. Di encama wê êrîşê de koçberiyek hate kirin. Teqrîben hema zêdeyî 300 hezar însan ji malê xwe koçber bûn. Ji ber ku di wê êrîşa ku hatî kirin de gelek sivîl jiyana xwe ji dest dan. Ew kesê ku jiyana xwe ji dest dan sivîlên heyî jî di encama êrîşên ku bi teyara lê xistin, bi tanqê giran lê xistin, heta sîlahê kîmawî hate îstemalkirin di wê dirê de yê ku qedexekiriye jî. Di encamê de nîşaneyê wê ser laşê zaroka gelek hate xuyakirin. Pêre pêre jî hin sivîlên ku xwestin vegerin Serê kaniyê ê ku dilê wa ser malê wa vebû, ser milkê wana vebûn, çûn goxaniyê xwe de li gorî ku û digotin sivîl nayêne hedefgirtin lê ema mixabin vegeran ew jî hatin girtin niha jî windane mesîrê wana mechûl e. Lê pêrê jî hinekî ku di wir de jî mabûn bi kotekî ji xaniyê wana hatine derxistin û gelek ji wana jî jiyana xwe ji dest dan. Ji bo wê yekê jî Ev êrîşa ku hatî kirin Serêkanî û Girê Spî bi taybet medenî, sivîl hatin hedefgirtin ji ber ku leşkerî esker xwe ji wê dirê dane paş li gorî îtîfaq û hevpeymanê ku hatine kirin ê di navbera Amerîka û Tirkiya de vê taylî ê di navbera Rûsya û Tirkiya de Qeseda li gorî we tîfaqa xwe paş da xist, ema kesê medenî man lê mixabin medenî jî êdî rastî qetil'ama hatine kirin, heta dîmenê wê jî hatine belîkirin. Ê Ehrar Şerqiyê girêdayî ser Îtîlafê û girêdayî artêşa Tirkiye û bwara çeteyên ku heyî û artêşê Tirk bi xwe jî ê ku gihan ser riya Enfor li ser wê riyê Pêşiya medeniya hate girtin di wê dirê de jî Emînama Partiya Sûriya Pêşerojê li wir hate qetilkirin bi rengekî hovana li ber çavê kamîrê dinyayê tevayî û ê pêrê jî hatine qetilkirin. Ev tê xuyakirin ku hedef ne tenê dagirkerî ye, hedef îmhakirina gelê vê herêmê ye, koçberkirina wana ye, Bi hovîtiyekê têne ser wana ji bo tirsekî di vê heremê bidine çêkirin û îro jî şûna wan sivîlên ku hey ew vegerine malê xwe, ew vegerine ser milkê xwe, çeteyên ku ji Xûtayê derketibûn, çeteyên ku ji Idlibê derdikevin, çeteyên ku di nav DAIŞ'ê de hatibûne rêxistinkirin, çeteyên ku di nav Cebhetul Nisra de hatibûne rêxistinkirin, ewana berê wan didine Serêkaniyê û Girê Spî. Niha li wê dirê de jî herêm tê tarîbkirin, çete li wê dirê de bi cî dibin bi xwe û malbatê xwe ve, bermayiyê DAIŞ'ê ne li wê dirê têne bi cî kirin. Di aliyê wê hene Tirkiye milekî de û xwe ji wan xelas dike li wê dirê wana bi cî dike, wekî dî jî guhertinekî demografî tê çêkirin li wê dirê ji bo ku nasnameya xelkên wê dirê ê Esîl ew werê windakirin êdî nema werê diyarkirin. Ê ji bo wêna ême Rojava, Bakurê Sûrî em wek partiyekî siyasî em xwedî helwest in beramberî vêna ku bi tundî ji xwe em şermezar dikin û di wî alî de hemû rengê çalakiyê em ê bikin, çi bi destê me ve jî tê em ê bikin heta ku em we herêma rizgar kin ji bin destê dagirkeriya Tirkiye û çeteyên ku bi Tirkiye re xwe bi rêxistin kirine û bûne Desteyek ji Tirkiye ji bo dagirkirina Sûrî û îro jî wa çûne di Lîbyayê bi xwe de jî şer dikin ê ku têne binavkirin Artêşa Netewa Sûrî û bi xwe jî avana bûnê ku hatine Serêkanî û Girê Spî jî têne naskirin pêşiya dinyayê tevî û heta ku ev gelê me jî êdî vegerî ser wê erda xwe em ê vê tekoşînê jî berdewam bikin.